Raporta siyasiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ya meha 11 hat derxistin û têdel ser rewşa Sûriyê bigiştî û herêmên Kurdî bi taybet û dawîtirîn pêşhateyên çareseriya krîza Sûriyê û helwestên welatên zîlhêz yên herêmî rola wan di dosyeya Sûriyê de lotkeya 20 welatan serbarî pêşhateyên Herêma Kurdistanê û encamên geşta Serok Barzanî bo Bexda û Necefê û hin welatên Kendafa Erebî û pêşwaziya ji Serok re hatî kirin bandora wan hatiye rawestandin. Di raporta siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ya meha borî ta dawiya wê mehê de behsa encamên kongreyê lotkeya 20 welatên herî dewlemend li cîhanê ku li welatê Ercentînê hat darxistin kir ku têde di destpêkê de krîza Sûriyê hat li ser masê ji ber giringiya wê ku hevdîtinên giring têde hatin encamdan jî ji wan hevdîtina Donald Trump serokê Amerîka û Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiye ku di civîna xwe de Erdogan helwesta Tirkiyê ya leşkerî derbarê sînorê xwe bi Sûriyê re wek nimûneya Efrînê daxuyanî ji aliyê Amerîka ve bû cihê guhpêdanê de ku berjewendiyên xwe bi parastina hêzên şerê terorê dikin yan jî parastina deverên ku dixwaze jêr kontrola wê de bimînin li Rojhilatê Feratê ji aliyekî ve ji aliyekî din ve razîkirina Tirkiyê wek hevpeymaneka stratejîk li deverê li ser dirêjahiya dîrokê. Di raporta siyasî ya PDKSê de bal hatiye kişandin li ser civaka navdewletî û hewlên dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê re ku têde hatiye civaka navdewletî pêşhateyên krîza Sûriyê yên girêdayî welatê Asîtana û Sûçiyê Angolê vegera Cenêv yek biryarên navdewletî hejmar 2118 û 2254 ji bilî wan jî astengî û kelemên li pêş çareseriya siyasî li Sûriyê ku rejima Esed bi piştavaniya hevpeymanên xwe Rûsya û Îranê encam dide ku dawiya wan astengiyan rejimê red kir. Dibêje ku nabe tu hêzên navdewletî yan herêmî beşdariyê danîna destûra Sûriyê ya paşerojê de bikin. Got ku tenê Sûrî xwedanê wê biryarê ne da ku rê li ber çareseriyê bigire û dubare hewlên wê vegerîne destpêka pirsgirêka Sûriyê. Ji aliyekî din ve di heman demê de Amerîka û hevpeymanên wê li ser helwesta xwe bi derxistina hêzên Îranê ji Sûriyê cibcîkirina biryarên navdewletî derbarê çareseriya siyasî li Sûriyê û amadekariyên li paş komîteya destûrî berdewam in bi taybet ku civaka navdewletî di dexuyanî wekû destûra Sûriyê ya nû amadeya û bi dawî hatiye û karên hatî kirin dê neberûva jî destûra nû bin wek rêveberiya nû ya çaverêkirî ji bo Rojhilatê Feratê û hebûna Rûsyê li Sûriya nû de. Lewra têxuyanî ku di mehên bê de ango di sala nû de dê pêşhateyên pir giring encam bidin. Raport her wiha behsa pêwendiyên Tirkî bi Amerîka û welatên Ewropayê dike û dibêje ku rewşanha Sûriya tê de derbas dibe hêlaya pêwendiyên wê ber bi rûpeleke nû ve biçe û li gel welatên navbûrî baştir bike serbarî mana pêwendiyan bi welatê Asîtanayê re û Sûd ji dosyeya kuştina Xaşeq jî pêşhateyên dosyeya Sûriyê kiriye lewra Tirkiye karta destwardan û derbasbûna deverên Rojhilatê Feratê wek nimûneya Efrînê yan jî divê Amerîka piştevaniya xweş çekdarên PD re rawestîne bikartîne. Amerîka jî naxwaze her du aliyan ji dest xwe bibe di damaniha de. Derbarê geşt û seredana Serok Mesûd Barzanî ji bo Bexdayê û Necefê pêşwazî û şêweyê pêşwazîkirina Serok Barzanî ji aliyê serkirdeyên herî pilebilind di hikûmeta Bexdayê de di raportê de hatiye ku pêşwaziya Serok Barzanî wek serok dîsan hat kirin. Serok Barzanî destkeftin û pêngavên siyasî zêdetir ji nerîn û baweriyan bi dest ve anî û karîbû pirsgirêkên navbera Iraq û Herêma Kurdistanê de di nav wan de pirsgirêka deverên cihê Nakûkiyê navbera wan de wekû Kerkûkê û pirsên darayî û yên girêdayî Pêşmergeyê Kurdistanê û baştirîn çareserî pêşkêş kir û nermayiyek di peywandiyan de bi wê seredanê durust kir. Serbarî beşdariya Serok Barzanî di çareserkirina pirsên aliyên Iraqî yên navxweyî re lê Bexdayê. Lê aliyekî din jî Herêma Kurdistanê piştî hilbijartinên parlamentoya wê ku Partiya Demokrata Kurdistan serkeftineke mezin bi dest ve anî rewşa xwe ya siyasî û rêveberî amade dike ku serkirdeyetiya PDK berbijêrên xwe Berêz Nîçîrvan Barzanî bo serokatiya Herêma Kurdistanê û Berêz Mesrûr Barzanî bo serokatiya hikûmeta Herêma Kurdistanê berbijêr kirine.